Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır. Binçavkirina sih parêzaran zêdetir ji aliyê bêjin taybet dadgeha dewletê ve li Bakurê Kurdistanê yani ev dawî pêşhate metirsiyekê çêtkel ser çaksaziya dadê çinki ev demeke nava dewletê de behsa çaksaziyê tê kirin. Em ê zêtir ser vê mijarê pirastîn berêz Mursel Ekîcî parêzer ji Diyarbekirê pavekê rasta xwe dêdgelme de berêz Mursel ev demeya baş veke me îmaje pê kir yani ev demeke AK Partî Devleta Türkiye behsa çaksazîya dadê dike lê herî dawiyê sih parêzer li Bakurê Kurdistanê tinê yek dem dahatîne binçavkirin fermaneke herî dawiyê. Baş e girtina parêzeran û çaksazîya dadê çi peywendî pêk ve heye? Çi ramana vê girtinê heye? Belê silav rêz ez spas dikim ji bo ve ku ve imkana vê yekî de em ketin ekrana. Nihat vê sistema daraziya Tirkiye û sistema siyaseta Tirkiye ji hevdû ne cudane. Divê em vê yekî bibînin û li gorî vê şîroveyan bikin. Dema iqtidarê de, dema siyaseta iqtidarê desthilatê eger ku ber bi mafê mirovan, ber bi demokrasiyê ku awayeke baş, pêngavên baş têt awêtin, di vê derê de hergav mişkîleyên hukukî û mişkîleyên demokrasiyê kêm dibin. Lê di dema mişkîle û em bêjin xetere û danûstandinên dijî demokrasiyê di nava iqtidar û bürokrasiya Tirkiyeyê de rêve diçe, di vê demê de jî di heman demê de em karin ser ev siya nerînî, siya xirab ya li ser hukukê, li ser demokrasiyê hergav veke encamên nerînî tîne meydanê ew di roje jî li ser sedûyek kesan lêpirsînek ku ji bi destê serdozgeriya Diyarbekir hatiye destpêkirin di derheqê sedûyek kesan de lêpirsîn hatiye vekirin û piraniya wan jî parêzer hatine binçavkirin. Ew jî nîşaneya vê yekê ye ku di nava siyaseta Tirkiyeyê carna ev nakokiyên siyasî wisa li ser pirsgirêka Kurd jî bi şiklekê xwetîne rojevê. Baş eger wisa be yani xud binere weke tê gotin ji aliyê heta parêzeran ve heta siyasetvanan ve sistema dadê dadgehet nava Tirkiyeyê de bêalînînin. Heta fermanên taybetî jî dadwer jî din yani bêalîbûn nîne siyaseta AK Partiyê ser biryardanê heye. Baş eger wisa be ew çaksaziya AK Partî dewlet behs bike hîviyek heye yan jî dê rewş beref xirabtir bû me taybet ji aliyê yani dadê ve. Helbet divê şîroveyên dawiyê ku hûn jî temas dikin wan şîroveyan ji rêjeyên AK Partiyên ku di raya giştî û di rapirsînên hilbijartinê de ku tên kirin amade kirin ji wan ne cuda ye. Her ku diçe iqtidar wek iqtidareke despot, wek iqtidareke zordest tê naskirin û di nava Tirkiyeyê de jî û di têkiliyên derveyê Tirkiyeyê jî hem siyaseta navxweyî hem siyaseta derveyî yani wek dî tê destnîşan kirin û di heman demê de encamên vê yekî hene ku li ser aboriya civakî, li ser aboriya şexsî û em bêjin yên fabrîka û karsazên mezin jî her wiha tesîr dike û ev tiştane jî helbet wek hemû dewletan û wek hemû welatan li Tirkiyeyê jî tesîr li ser deng û rêjeya istiqbala hilbijartinên AK Partî jî vê hikûmetê jî tesîr dike. Ji ber vê yekî dixwazin wek yani bi gotinekê nerm wê tundiya xwe jî nerm bikin. Lê heta ku me aniha dîtî ew tişte tinê bi gotinê ye û gaveke şêmber nehatiye avêtin. Ji ber vê yekî jî tesîrên wisa esas hê me nedîtine berawa jî tesîrên xirab tên holê em jî rast li wan tişta tê. Berjewendî nêvbeyna MHP û AK Partiyê de hene ji ber vê yekê jî ew pêk vekartin lê li vê dema dawiyê tê behs kirin ji bo ku pêvajiyeke niya çareseriyê dest pê neket nêvbeyna AK Partiyê hikûmeta AKP û radarên dewletên yên MHP ku ji aliyê MHP net nava dewletê de pirsgirêk çêbûne ji ber vê yekê jî ev
بنچافkirin dest pêkiriye. Çi rastiyek bû vêyekê heye pirsgirêkên diyar nêvbeyne her du aliyan da çêbûniyar ser vê meselê. براستی به کرتاسی از خوازم بحث تشتکی بکیم آق پارتی 18 سال اقتداره لی او پارتیا MHP کو وک پارتیه که نجات پرست ناس کرن او تقریبی 5 سال اقتداره یان به عالیه که فرمی یان جی عالیه که نه فرمی هر وا میجی و تگشتن MHP هر اقتدار بوده لی آق پارتی اجبر کو 18 سال اقتداره تو دناوا بیروکراسی ده کادروین خو آوا نکرنه جبر وی کی جی پدویا کادروین MHP بونه و به MHP رجی اتفاق گرتنه نه او اتفاق MHP هاتیه گرتن تاثیرین وک دجایتی کردا وک دجایتی هبونا کردستانی وک دجایتی مافی مروان وان تشتا شو وک نتیجه تینه میدانی لی عالیه دن جبر کو اتفاق دکاره 5 سالا 6 سالا اقتدار و دستلات آق پارتیه بقسمك قرطار بك خلاص بك حتى جيك بيجي هنا جي نكاره بسياسات و بلانسازيك بالسيستم و برجلك بدهان سالان برسبكتيف و بنجي هكي بدا اق بارتي جبر في كي اق بارتي جي خلاصي دريا يكتيا اوروبا و ناسكرن و پاراستنا ما في مروان و دهمان دميدا لهواتنا كردان رد بينه يعني حتى كو وان هر سي خالا نينجه اق بارتي باش زانه كو اتفاقا MHP gelek dikare hatta salek dinjî wan xelas bike helbijartina herî nêz de dibîne ku rêjeyên ew dengên ku ew ê bistîne dikeve ji ber çi ji ber ku tundî û dijayetiyeke ji xeyrî kesên û hemwelatiyên Tirk û Sunnî yani ji xeyrî wan kesa ew kesên ku vek heta niha kêm em bêjin kêm welatî hatine naskirin yani neticeyeke nerînî û tesîreke xirab de ser siyaseta wan lewma ew jî dixwazin ku guhertineke siyaseta xwe de pêk bînin ev guhertina tê behezkirin ev demeke jî hest pê têkirin berêz Mursel bû nimûne AKP niyetek heye ittifaqekî vê carê gel HDPyan bike eger Rûsa be edî ittifaqên navbeyna AKP û MHP dî bidayî bin ew jî yani heta demê bê da wê gupîtka yeketî Ewropayê hebe peywendiyên Tirkiye û yeketî Ewropayê jî dibin behezkirin ما بس AKP اوه کو زختین اروپا سر خو کیم که لوا خو نزیکی کردان که نه براستی الاساس دوی ام دوی کی باش ببینن قصد و داخواز و مبست AKP اوه کو AKP د قیران عبوریا کول سر ترکیه ده هی کیم بکه تاثیر اوی کیمتر بکه اوجی yani مفتاح ve ki mesela Pirsa Kurd Kurdistaniye sereke ya sereke müftah ve ki ya denji demokratize buna Türkiye hatta ku van mesela van buyara van embejin ruda u babeta ronine hal neke çare ke peyda neke nekare yekte Avrupa jî ligel van jî tekliye ke baş u tendrist pek bine baş az ve cari بحث اگر هات و پیواژو کنی هات دست بکرن چاکسا زیاده هات دست بکرن جالی دولت و حکومت آک پارتیه رولا مافناسن کرد تیدا چه بر رولا کوان ده هبه یان جی ده دیسا بین پشگو هاوتن براستی یک و یک ام نکارم بیجن رولا مافناسان لی ام دکارن بیجن رولا سازین سیویلین کردان ده همان دمی ده دنا وی کی ده دنا وان ریزو امبیشن سازیان ده سازین پاریزران جی هین بزیشکان جی هین و اندازیاران جی هی لی کرد ل ترکیه از کارم بیجم جه هر چهار پارچیندن لعالیه پیشه سازیه ده وک ریخستنی و وک سیویل باش خو ریخستن کرنه بلکی دوان خالان ده دوان ام بیجن پیشه سازیه ده او ریخستنین سیویلین سازی ده دکارن رولک باش بگرن لی هلبت جبر کو پاریزر ل ترکیه هناك دناو امبيشن زر حكي
لما پارێزەرên Kurd jî îmkanên wê yekê baştir wê derfetê baştir bikartînin wek em bêjin pêşengiyekê roleke wisa jî misyoneke wisa jî xwe li destxistine helbet dikarin parêzer yani vê pêvajoyê de roleke başî bide. Ez vê carê eger Kurtî jî behs bikîn bû nimûne 4 salên derbasbûyî siyaseta Amerîkayê li beramberî Tirkiye bêdengî bû Donald Trump û Erdogan gelek dûstên hev bûn. 4 salên bê taybetî ji bo mafên mirovan Tirkiye û koşka spiya rêveberiya Joe Biden dê weke Tirkiye tirsek hebe êdî mafên mirovî parastî bin bin pêkirin çêne bin gorankariyeke berçavdê hebe Belê bi rastî yani hûn jî tespît dikin hûn jî vê nokteyê dixwazin bînin pêş û em jî dibînin raya giştî jî dibîne raya Kurdiya giştî jî dibîne. Hê Biden nehatî hilbijartin beriya salekê di derheqê alîkariya piştgirtina derheqê opozîsyona siyasî ya Tirkiyê dikir. Digot divê em opozîsyona siyasî ya Tirkiyê li hemberî Erdogan yani AKP xurt bikin da ku em ji AKP û ji Erdogan xilas bin. Helbet ew gotine ne tenê ev gotineke hevokek e. Palo piştî wî ber û piştî wî jî heye. Behsê wê yekî dike ku divê Tirkiye müttefikeke baş be ittifaqeke baş em lê bigirin lê ne Tirkiya ku anha bi
دەستی AKP ji ber ku ev Tirkiye ku bi destê AKP tê rêvebirin niha xwexistiye bloka Rojhilat ya ku Rusya û Îran û Çîn tê de ye di vê blokê de ye û heyata demokrasî û heyata rojavayîbûnê de jî di vê blokê de tune ye. Ji ber vê yekê jî hem aliyê ku Tirkiye heştê salan bi çak û xirab şiklekê bi hatan û ke